Ez helen im li Berlînê di navenda Ewropayê de ji dayîk bûm û mezin bûm. Navê min her tim ji bo min wekî Hêlîna Kurdî dihat xuyakirin. Rojekê li zanîngehê min ciwanekî bi navê Rizgar nas kir. Wî got navê dayîka min jî Hêlîn e, ez bi xwe Rizgar im. Vê hevokê dilê min hejand. Hêlîn di Kurdî de tê wateya cîheke xwe Spartinê û Hêlîna çivîkan. Min biryar da ku bibim şagirtê zimanê Kurdî. Min li YouTubeê kanala Kurdî dît. Vîdyoyên anîmasyonî bûn mamosteyên min. Min her vîdyoyek herî kêm 10 caran li pey hev temaşe dikir. Min hevok bi dengê bilind dûbare dikirin. Dengên Kurdî di odeya min a Berlînê de olan didan. Bi amûrên Ayê min vîdyoyên anîmasyonî çêkirin û hînî kesên din kir. Her peyveke nû darîkek bû ku min li Hêlîna xwe ya nû zêde dikir. Piştî 6 mehan ez gihîştim asta Ayek. Nav dikarin bibin mifte, lê ziman me digihîne Hêlîna rastîn a mirovahiyê.